21 Para pêşbîna Xwedaya me şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Lêpirsîna mirova nêzîk bûye. Hêşta jî ev bê agah in û rûyê xwe lê dizwirînin. Bîranînek taze li bal Xwedanê wan re bo wan nayêt. Xêncî vê ku ev guhê xwe didenê. Dema ku ew dileyîzin pê dilên hişbelav û ew gotûbêja nehênî diweşêrin. Ew ên nerastkar. Meger ev e xêncî bîranînekê weke ve bi xwe nîne. Lewma hûn dê li cadûyê nêzîk bin dema ku hûn dibînin. Wî got, Xwedanê min gotina li asmana û erdê de dizanît û ew bihîstine, zanîne. Ne, ew dibêjin, Xewnê aloz in. Ne, wî bi xwe berhem înaye. Ne, ew helwestvan e. Bihêle bila ew bo me nîşaneyekê bînît weka Evên pêşta hatibûne şandin. Hîç şarekî ku li pêş ewan de me wêran kirin bawer nekiribûn. Lewma ew dê li ber hindê bawer bikin, me pêş te de neşandin xêncî mêra ku me sirûş dabû wan. Lewma li mirovên bîranînê bipirse. Eger tu nizanî me bo wan beden çênekirin ku xwarin nedixwarin ne jî ev nemiribûn. Paşê me belêniya wan bi cih îna û ewên ku me dixwastin me rizgar kirin û ewên ku sînor bezandin. li nav birin. Bi rastî me bo te nivîsînek pîroz şandiye xarê ku tê de amaje bi te hatiye kirin. Paşê tu hizra xwe bi kar nayînî, me çend şar pirt pirt kirin ku bêdad bûn û paş wan neteweyek dîke berhem îna. Paşê dema ku ewan hest bi eşkenceya me kir, lê binêrin ku ev çawa lê direviyan. Nerevin, lê bizivirine ew cihê ku xweşî dabûne we û malên we, belke li ber hindê lêpirsîn li we bête kirin. Ewan got, Hewar li me, bi rastî em nerastkar bûn. Paşê ew pariyana wan nerawesta ta ku me ev kirine pûşê hişk. Me hemû asiman, erd û hemû tiştê li navbera wan de di leyîzê de neafirandin. Eger me daxwaza dem derbaskirinê kiriba, bêguman me dê karîba li nav xwe de peyda bikin. Eger me wisa kiriba, ne em rastiyê dihavêjine direvê û ew serê wê dişkînît. Binêrin ew çawa wenda dibît. Li te hewar e bo ewa ku tu pênase dikey. Hemû ewên li asimana û erdê de yê wî ye û ewên ku nêzîkî wî ne xwede nînin ku wî biperestin, ne jî ew lê diwestîn. Ew bê mandîbûn bi şev û roj wî payebilind dikin. Meger ewan li erdê Xwedê wergirtine ku diwejînin. Eger li her duya de jî. Li kêlek Xwedê de Xwedê heban, bêguman ew dê genî ban. Li ber hindê Xwedê paye bilind e, Xwedanê textê. Çi pênase dikin? Nabît lêpirsîn li wî bête kirin sebaret bi ewa ku ew diket, lê dê lêpirsîn li ewan bête kirin. Yan jî ewan li kêleka wî de xwedêyên dîke wergirtine. Bêje belgeyên xwîn in. Ew e bîranînek e bo ewên ku digel min in û bîranînek e bo ewên li pêş min. Lê piraniya wan rastiyê nizanin. Lewma ew pişta xwe didenê. Me pêş te de çi peyamber neşandin. Xêncî ku em sirûşê bidene wî. Çi Xwedê nînin xêncî min. Lewma min bipereste. Û ew dibêjin, Xwedanê rehmê kurek wergirtiye. Ew paye bilind e, ne koleyên bi rûmet in. Ew pêş gotina wî nakevin û ew bi destûra wî kar dikin. Ew dizanît ku çi li pêşiya wan e û çi li pişt wan e û ew navbêjwaniyê nakin. Xêncî bo evê ku ew dipejirînît. Ew li tirsê wî de sersam radiwestin. Eger her kesek li wan bêjît, Bi rastî ez Xwedê me, li kêleka wî de ew ê wisa me dê padaşê cehnemê dabayê. Bi wî awayî em padaşê didene nerastkara. Meger ewên nebawer li ber çav nagirin ku hemû asiman û erd pêk ve bûne. Paşê me ew li hevdu cuda kirin û me hemû tiştê zindî li avê. Çêke bes ew bawer nakin û me çiyayên qahîm danane ser erdê neket ku digel ewan de bihejiyêt û me rêkên pan li ser de çêkirin belke li ber hindê ew bêne rênivînî kirin û me asiman kire banek parastî lê ew rûyê xwe li nîşaneyên me dizvirînin. Ew ê ku şev û roj afirandine, roj û heyv, her yek li ser hêla xwe de dizvirît, me nemirî neda çi bi mirên pêş te de jî. Lewma eger tu bimirî, ew dê nemir bin. Hemû rihek dê mirinê tam biket. Em te bi ezmûna nebaş û baş taqî dikin û hûn dê hemû vegerêne bal me. Dema evên ku bawer nakin te bibînin, ew te wernagirin, xêncî bi henek nebît. Ew ye ku basê Xwedêyên we diket, ew bawerî bi bîranîna Xwedanê rehmê nakin. Mirov li lezê hatibû çêkirin. Ez dê nîşaneyên xwe pêşanî te bidem li ber hindê bi bêhn çikî li min nexwaze ku bilezînim. Ew dibêjin ew belîniye kengî ye. Eger tu rast bêjî, eger evên bawer nekirî bes zanîban dem ew gav e ku ew dê nekarin agir li rûmet yan jî li pişta xwe vemirînin û yarmetiya ewan nayê kirin. Ne, ew dê nişke de bo wan bêt û ewan gêj biket. Paşê ew dê nekarin paş we bidin, ne jî. Dê derfet bi wan bête dan. Henek bi peyamberên pêş te de jî hatibû kirin. Paşê ewên ku tirane kiribûn hatibûne dorpêç kirin. Bi heman ew tişta ku wan henek pê kiribû, bêje kê bi şevê û bi rojê te li Xudanê rehmê diparêzît. Hêşta jî ew li bîranîna Xudanê xwe rûyê xwe dizwirînin. Meger ewan Xwedê hene ku dê ewan li me biparêzin. Ew nikarin yarmetiya xwe bikin, ne jî ew dikarin li me bêne parastin. Lê me tiştên baş bo ewane û berebabên wan dabîn kirin ta ku jiyana wan dirêj bû. Meger ew nabînin ku em tenê ser erdê û li tenişta re diqermiçînin. Lewma meger ew dê ser bikevin. Bêje ez tenê li rêya sirûşa re agahdariyê dideme ve. Lê ewên ker gaziyê nabihên. Dema ku ew têne agahdar kirin. Eger tenê pifek sizaya Xudanê te li wan bidet, bêguman ew dê bigiriyên. Hewar li me, bi rastî ev nerastkar bûne. Bo roja vejiyanê me pîwanên dadmendiyê damezirandine li ber hindê bêdadî li hîç rihekê nayête kirin. Tenanet eger hindî giraniya dindika xerdelê jî bît, em dê bînine der. Em bo hesabê têrê hene. Me. Cudaker dabû Mûsa û Harûn û ronahiyek û bîranînek bo evên hişyar, evên ku li Xudanê xwe li nedîtiyê de ditirsin û sersamê demjimêrê ne. Ev e bîranîneke pîroz e ku me şandiye xarê. Paşê tu ev ê napejirînî? Bêguman me dadweriya serast pêşda da Îbrahîm û me ev nas dikir. Dema wî gote bav û netewa xwe, Ev vênane çi ne ku hûn xwe dispêrinî? Ewan got, Me bere bavên xwe dîtin ku ew diperestîn. Wî got, Bêguman hûn û berebabên xwe bi aşkera li rê derketine. Ewan got, Meger tu pê rastiyê hatî bal me yan jî tu li ewan î ku yariya dikin? Wî got, Ne, Xudanê we, Xudanê asimana û erdê ye. Ew ê ku ew afirandine û li ser ew ê ez li gewaha me. Bi Xwedê bêguman ez dê bernameyekê bo bûtê we darêjim. Paş ku hûn pişta xwe bidenê û biçin lewma wî hemû hûr hûr kirin. Xêncî ev ê herî mezin li nav ewan de û li ber hindê belke ev bo bizwirin. Ewan got kê ew e digel Xwedêyên me kiriye. Bi rastî ev li nerastkara ye. Ewan got, Me bihîst lawekê ku dibêjinê Îbrahîm sebaret bi wan dipeyivî. Ewan got, Bes ev bînine pêş çavê mirova. Belke li ber hindê gewahiyê bidin. Ewan got, Îbrahîm, te eve digel xwedêyên me kiriye? Wî got, Ne, ev ê mezinê wan vekiriye. Aha ev e. Lewma li wan bipirsin, eger ew dipeyivin. Lewma ew li xwe zivirîn û gotin, Bi rastî tu nerastkar î. Paşê ewan serê xwe şor kirin û gotin, Bêguman tu dizanî ewane napeyivin. Wî got, Bes hûn li kêlega Xwedê de ewa ku ne qazancekê li we didet ne jî zirarê diperestin, of bo we û ewa hûn li kêlega Xwedê de diperestin. Paşê hûn hizra xwe bi kar nayînin. Ewan got wî bişewitînin û yarmetiya Xwedê yên xwe bikin, eger hûn dê bikin. Me got agir bo Îbrahîme fênik û ewleh be. Ewan dixwast ku bernameyekê bo wî darêjin, lê me vekir ku ew bidorînin. Me ev welat rizgarî ew erdê kirin ku me bo hemû mirova pîroz kiriye û me Îshaq û Ye'qûb zêde dane wî û me hemû kirine duristkar. Me ev kirine rêber, ew pê destûra me rênivînî dikirin û me sirûş da wan ku karên baş bikin, nûbêja bikin û xêra ku bo wan hatî destnîşankirin bidin. Ewan em diperestîn. Me dadwerî û zanist da Lat û me ev li ew bajêre rizgar kir ku kiryarên qirêj dikirin. Bi rastî ew neteweyek nebaş bûn û bi pêdagirî. Serkêş bûn. Me ev wergirte rehma Xweda. Bi rastî ew li duristkara bû û Nûh dema pêşda wî gazî kir, lewma me bersiva wî da û me ev û binemala wî li kerbek gelek mezin rizgar kirin û me yarmetiya wî kir li neteweya ku bawerî bi nîşaneyên me nekiribûn. Bi rastî ev neteweyek nebaş bûn. Lewma me hemû bi hev re xendiqandin. Û dema ku Dawûd û Silêman sebaret bi zeviya neteweyekê dadwerî kiribûn, dema pez çûbûne nav de çerandibûn û em gewahê dadweriya wan bûn û me têgihiştina wê da Silêman. Me dadwerî û zanist dabû her yek li wan. Me çiya erkdar kirin ku digel Dawûd me paye bilind bikin û balinde jî me vedikir. Me ew fêr kir qapûtê asin çêket bo te ku te li şerên te de biparêzît. Paşê tu sipasdar nabî bi destûra Silêman ba bi xurtî dihatine erdê de ku me pîroz kiribû, me zanista hemû tişta heye û li şeytana jî evên ku bo wî melevaniyê bikin û karên dîke jî li kêlekê de bikin û em parêzerê wan bûn û Eyûb dema ku wî gazî Xudanê xwe kir, bi rastî karesatê li min daye û tu bi rehmê bi rehma yî. Lewma me. Bersiva wî da û me karesata wî wê da bir û binemala wî dayê da digel ewên weka wan rehmekê li bal me we û bîranînek bo ewên ku diperestin. Û Îsmaîl, Îdrîs û Zulkifl ew hemû bên fereh bûn. Me ew wergirtine rehma Xweda. Bi rastî ew duristkar bûn û mêrê digel masiya mezin da. Dema ku ew tûre çû hizir dikir ku em çi cara li ser vî re nagehînin. Paşê ew li tarîtiyê de gazî kir, Çi Xwedê nînin bes tu nebî, payebilindî bo te ye. Bi rastî ez li nerastkara bûme. Lewma me bersiva wî da û me ew li xemê rizgar kir bi ew rêbazê. Em bawermenda rizgar dikin û Zekereya dema wî gazî Xwedanê xwe kir, Xwedanê min, min bi tenê nehêle dema ku tu li bêhtirîn mîratgiray. Lewma me bersiva wî da û me Yehya da wî û me jina wî derman kir. Bi rastî ewan lez li kirina karên baş dikirin û bi hêvî û tirs li ber me dipariyan û ji bo me hustî xar bûn. Û ewa ku dawêna xwe bi pakî parast, me li riha xwe pif kire vê da û me ev û kurê wê bo hemû mirova kirine nîşane. Bi rastî ew e koka te ye û koka te yek e û ez Xwedanê te me. Lewma min bipereste. Ewan destûra xwe li navbera xwe de par par. kirîne, ew dê hemû vegerêne bal me. Paşê her kesek karê durist biket, dema ku ew bawermend e. Têkoşîna wî nayête nepejirandin. Bi rastî em ev ê tomar dikin û qedexe li ser ew şariye ku me li nav biriye û ew nazivirin û ta dema ku Cûc û Mecûc hatine berdan û li hemû bilindiya ser jor de hatin, dema ku belêniya rastî nêzîk bûye. Paşê lê binêrin dê çavên nebawera li tirsa de zil bibînin. Hewar li me, bêguman em li evê bêagah bûne. Belê em nerastkar bûn. Bi rastî hûn li ewa hûn li kêleka Xwedê de diperestin, darin bo sotinê li cehnemê de. Hûn dê bêne tê de. Eger ew Xwedê ban, ew dê nehatibana tê de û hemû dê ta bêdawiyê tê de bimînin. Vê derê de ew dê binalin û ew li vê derê de nabihên. Bi rastî ewên ku li bal me ve bo wan pêşta baş çûye, ew dê li vê derê dûr bêne ragirtin. Ew mize mizekê jî lê nabihên û ew dê li vê derê de bin ku riha wan bêpayan dixwazît ew li ber tirsa herî mezin xemgîn nabin, dê firişte ewan bibînin. Ev e roja te ye ku belênî bi te hatibû dan. Roja ku em dê asiman bipêçin her wek ku perê tênûsê dipêçin bo nivîsînê. Her wek ku. Ku me afirandina cara yekê dest pê kiribû, em dê dubare bikin. Belêniyeke li ser me. Bi rastî em dê bikin. Bêguman me pêşda li Zebûrê de nivîsîbû, piştî bîranînê koleyên min yê durustkar dê erde bi mîrat bibin. Bi rastî li ewê de bo neteweya ku diperestît ragihandinek heye. Me tu neşandî xêncî rehmekê bo hemû mirova. Bêje, tenê sirûş bi min hatiye dan ku Xwedê ve tenê Xwedêyek e. Lewma hûn dê xwe radestî wî bikin, lê eger ew pişta xwe bidenê, paşê bêje, Min bi wekhevî bi we ragihandiye. Ez nizanim ew belêniya ku bi we hatiye dan nêzîk e yan dûr e. Bi rastî ew dizanît ku çi li gotinê hatiye ragihandin û ew dizanît hûn çi diweşêrin. Ez nizanim, belke ev bo we ezmûnek bît û keyfxweşiyek bo demekê. Wî got, Xwedanê min, pê rastiyê dadweriyê diket û Xwedanê me Xwedanê rehmê ye, ew ê ku em yarmetiya wî dixwazin li dijî ewa ku hûn şirove dikin.